Piştîşkandina bendîxana Xwîran li Hesekê û revandina çekdarên Daeş di nava ew ê girtîxanê da û serhildana şerekê qurs di navbera hêzên Qesedê û çekdarên Daeş rûy dayî. Tirseka mezin li cem xelkê Mosulê durust bûye ji ber ku parêzgeha neynewa li ser sinûrê Sûriyayê û goman heye çekdarên Daeş bi rêka biyabanê xwe bigihîne derdorên bajarê Mosulê û dest bi comocolên xwe bikin. هذا حدث بسوريا تفر العراق نعم. Ev bûyerên li Sûriya rû dayîn kartêkirinê li ser Iraqê dike. Ji layê sinûran ve derbazkirina Daişan û revandina wan ji girtîxana bêguman kartêkirin dê taybet li ser parêzgeha Neynewa û parêzgeha Ambar hebe. ومحاط الانبار. Girtîxana Heseke yek ji kêşên mezin e. Ew ên ji girtîxanê revîn dê ber ku veçin. Ew dê qesta biyabanê kin. Ev çendê kartêkirinê li Mosulê ke. Ne bi tenê ji layê ewlekariyê belkû ji layê derûnî jî dê bandûra xwe hebe. Mosul heta nûke nerabûye serpiyan, heta nûke ya birîndar e. Hêzên ewlehiyê li bajarê Mosulê dest bi heweka emniya mezin kir li seranserî parêzgeha Neynewa. Di mawê çend demjimêran da bi dehan kes desteser kirin ku fermana girtina wan derçûbû ji dadgehê û beşekê evan kesan tuhmeta Daeş li ser bû. لحد الآن ونحن في منتصف Heta niha demê nîvrûyê meşiyaya pitirî sih kesan desteser bikin. Ku tûmetbarin û biryara dadgehê li sergirtina wan derçûye. Her wisa me pitirî 40 matûrên bê belgename desteser kirîne. Me dîvçûna tirimbêla kiriye. Ew ên belgename digel nebin û sernavê şûfêrî nebe. Weke min diyar kirî, ev helmeta emnî gişt parêzgeha Neynewa bi xwe vegirtiye. Arman jê ew e parastina evê emnahiya nûkel bajarê me têda dijît. Li sala 2014 da demê çekdarên Daeş derbasî axa Iraqê bûyn û hatine nava bajarê Mosulê da her bi rêka deverên Sûriya bûn ew ên li ser sinûrî. Lewma nûke xelek tirsa wê çendê dikin ku heman sînaryo dubare bîtin û beramber vê çendê hêzên emnî jî xelkî piştrast kirin ku çi metirsî li ser bajarê Mosulê nîne û emniyeta bajarî hatiye parastin. Kawa Umar Dengê Emerîka, Mosul.